Bi rojekî nû her wiha kêliyên nû ji bernama Jiyana Dayikê ji tevahiya guhdar û şopênerê xwe re em dibêjin ev dem û her çaxê we bi kêf û xweşî were derbas kirin. Dayikên hêja û delal îro jî em bi we re ne dubare bi xelekeke nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Ji xwe me xwest em balê bikişînin li ser jiyana dayikekê ew bi xwe jî li gundê Sorsorkê dimîne. Niha em li gel wê jî hazir in bi hev re jî em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ehlen sehlen ser çava we jî gelkî xweş bi. Sax be. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş elhemdulillah hûn sax bûn çawa nê çi wed'ê we yî? Wela bi dîtina te em baş bûn û em kêfxweş bûn. Kam te nas bikin navê te tu keça kê ye? Wele navê min Wefa Hesen ez ji Etêşanê bûm ana mizewecim li Sorsorkê. Ser çava ya dê. Rewşa te çawa ye li vê gundî hanê jiyana te çawa ye? Wela baş elhemdulillah. Mala min li hal e. Ez kevanî me keskî min tune zilamê min li kar çi ye. Berê wed'ê me hepkî ne gelkî zilamê min şixulê himaltiyê felahtiyê keda piya yanî min misaede bi zilamê xwe re dikir elhemdulillah ana wed'ê me hepkî celisî ye. Belê. Ji me behsa kar û xebatê got te bi xwe te bi destê xwe kiriye. Bi xwedê em diçûn yanî min li mala bavê xwe min karê şixulê çolê nekiribû. Belê. Te dî meşruî ehlê min hebûn, mala bavê min wed'ê wan xweş bûn. Te dî felah digirtin, dixistinê bes ê me ji malê dirin. Karê malê me dikir. Bes ez hatim vê de em çûn karê çolê jî û me karê malê jî kir me giş. Misaeda zilamê xwe min kir. Niha ji min behsa karê çolê bik. Herî bêtir te karê çi kiriye bi zilamê xwe? Xwedê em diçûn kemûn jî me diçinî. Em diçûn te dî heta qesrikê jî em diçûn. Em diçûn pembo jî mala xezûrê me em pê şeş sala tev malê man em diçûn karê pembiya jî. Felahtî digirtin ez tenê dimam misaeda wan jî dikir piştî em veqetiyan jî me alî zilamê xwe kir. Belê. Niha karê ku te behsa wê kir tu diçû ciyê hûn diçûnê tu kê û kê herî bêtir hûn diçûn? Bi xwedê ez bûm gormê min bû keçikê gund bûn tev diçûn. Giş em ê hev bûn. Zilamê min re bûn em tev diçûn. Dema ku hûn diçûn hûn çiqasî diman hetanî we karê xwe xilas dikir? Walla sibê heta me firavîna xwe bi xwe dibir heta mixrib. Niha herî bêtir we firavîn çi bi xwe dibir? Bi xwedê şixulê te dî becan ba, xudra ba te dî şixulê patat ba ya şixulê pelme êvarî pêça me yê bi xwe bibira şixulê hêk bû tiştê e tiştê çolê me te dî bi xwe dibir. Cana li wê de me çê dikir. Niha xweş bû, xweşbûyîna wê li cem te çiqasî heye? Wela xweş bû. Em tev em tev didiwenisîn, em giş ê malê bûn, em tev diwenisîn, em tev dişxwe diçûn şixul xweş bû. Belê. Niha herî bêtir jî we behsa çi dikir di nav karê xwe de? We li strana guhdarî nedikir, yek ji we nedistira? Belê, tim belê. Distira û her kê jî me te dî orê qehr diketê me ecele dikir karê xwe me diçinîn. Belê. Xweş bû. Zehmetiyên we dikişandin çi bûn yadê? Wela tade me gelkî kişandin. Tinebûn jî zehmet bû. Rast e. Lê kêfxweşiyekî wê heye ge ew tinebûna ku hûn tê jiyan bikin, hûn bi xwe bi xwe ava bikin. E elhemdulillah e e. Ana ji elhemdulillah lawkê min va temam bû zarokê min firê ketinê tu bêj nebêj hew. E. Ew jî bûne radijin piçekî ji karê we ser milê xwe. Elhemdulillah erê wallah. Belê. Wekî dinya dê jiyana te li vî gundî çawa ye? Tu cîranê xwe, derketinên we. Ez û cîran gelkî em hevdor mebsût in. Elhemdulillah. Hebekî zariyê min wa bêhawenî jî ez cîranan dibê hûn ê bisamihînin. E bes ez û cîran ava cîranê min giş hene rokê e. Ew jî ana dey nakin. Ma zarok in û Ji alî min dê dibê yanî memelayê xweş û ez jî ji wan razî me. E xweş memela. Belê. Niha wekî dinya dê karê te li vî gundî bi xwe dît. Te vî gundî çawa dît aliyê kar de? Xwedê min zehmetî dî gelkî. Min zehmetî gelkî dî. Dibêj nebêj me kar kir heta. Belê. Ez min qala karê wekî din jî bik. Niha te qala pembo kir, te qala dema genim, kemûn û ev kir. Xwedê dibê çê malê ez kar dikim. Zilamê min nizan mal hey tun. Hew nabe ez herim sûka xira dabînim. Giş stigê min de. Ew tiştekî wilo di nav gund de heba wela tê biçe tê van. Ê erê ê ka tune. Erê. E şixulê textor bî, şixulê mêvana bî, şixulê ew ve nahewê. Erê. Ew der dewamê gistiyê min de mal, heywanê me hene, zarok, mesûlet gistiyê min de. Niha te behsa heywanan jî kir. Çi heywan li cem te heye? Te çi xwedî kiriye? Welleh hinek pezê me heye. Belê. E şeş heft kulekê me hene. Ew jî minezemê da me elhemdulillah wela em xwedî dikim ji xwe pê diriziqin. Mastê me, penêrê me jê yî, berxikê me lê zêde bibe elhemdulillah careyekî ber xwe digerîn mesrûf. Bes teba wê heye. Belê em ji min behsa teba wê bikin. Bi xwedê saet şeş ez radibim nav wan de. Belê. Ez êm dikim ez li wan biqete yek bi zêd ber halê xwe keve ez û lawikê xwe bav nizan heye ya tu niha. Em niha. Wa heşî rûniştina we, paqijkirina bin wan bî, kayek wan bî, ava wan bî, ez gor guhdarî ser wan. Belê. Niha her çiqasî meselen tu xwarina wan didi wan ya jî tu av yanî ava wan ya ku tiştek lazim be. Bi Xwedê ez sibê saet şeş êmê sibê didim wan. Saet 12 ez êmê nîro didim wan û êvarî jî saet pênc didim wan. Belê. Niha herî bêtir hûn çi didin kulekê xwe? Bi Xwedê em elef te dî. Elef û kayê em didin wan. Û hewdê wan ji nav wan de her di riya havînî yomiyan av lazim e. Bes zivistanî her di roja rokê mavî da dikirin. Niha rast e wek te got jî zehmetî heye di alî xwedîkirina wan di gelekî Gelkî gelkî e gelkî te bes fêda wan jî heye. Fêda wan jî heye û niha ekîd hezkirina te jî ji wan re heye. Û erê kêfa min ji wan rojê deh derbas ez dora wan derim têm. E. Ma rastî Tevî ki hindik jî ne lê inşallah di rojên pêş de zêdetir bibin Sax be. Tevîtir jî kêfa wan Sax be yadê. Belê niha te bi xwe jî behsa mast kir û penêr û evê xwe tu jê derdixe. Yadê tu mastê xwe û penêrê xwe çawa çêdike? Wellahî yadê ez êvarî danê êvarî kulekê xwe didoşim. Ez şîrê xwe germ dikim. Heta hebkî bi cemidin ez heyvan dikim. Ez dinixumînim kengê ez bi xwe bihisim karebe hebe. Havînî ez rajêmê dixim ber radê xwe sibê taştiya zarokê min hazir. Ev ya mast. Penêr jî ez ê kulim kulekê xwe bidoşim ez ê bi çekdermanê penêr bavêjimê ez ê binixumîm. Heta penêrê min çêbû te dî xwe hevdû girt ez ê hûr bikim bira xuyayê rind pir bi û ez ê têxim legana xwe. Heta kemînak pir çêbibe ez ê rokê xwe hilkim û ez ê bikelînim ve ji bo te dî mûna zivistanî ha. Ez ê têxim bîdon bira bi cemid û sûravka xwe bi hêkê çêkim û ez ê berra serd û misêltî. Na ev sûravka bi hêkê çi ye? Ê ya dê ji bo xerala bi hebkî xuyayê kêm bibe em wina zivistanî. Ve qiyas dikin û çê dikin? Qiyas dikin. Hêka me hema me helal bikin hêka xwe û bavê nav ava xwe xwe. Hema wek wereqakê hêka me re xuya bi te dî nav sûravka me dibikelî ava ye xelas. Û heger nekeliya hûn ê çawa bikin? Hûn ê ava wê xuyayê zêdetir bikin ya çawa? Na, hema hêka te wek wereqakê xuya bû ji dervî hêkê te yê avê ket hew xelas. Xuya xwe tê pêr bavêjî. Erê. Û çiqas dimînî yadê di debokê xwe de heya meselen hûn vekin hûn jê bixwin? Bi Xwedê salkê jî bimîn tişt pê nayê. Belê. Û heger meselen gi te devê vekir û te dîsa girt dî jî tişt pê nayê? Na, na wê xerab. Wê xerab. Te vekir gerekî lazim te bixwarin. Belê. Bes nabe tu vek û tu bigir wê xerab. Hewa bistîn wê xerab. Belê. Niha îsal jî ekîd te haziriyê xwe kiriye. Elhemdulillah erê welleh. Belê. Yadê wekî din te haziriyê çi kiriye di aliyê mûnetê de? Yadê tu bê çi min çêkirî? Mûna xwe min mekdûs çêkir, min mireba çêkir, min penêr çêkir, min zeytûn çêkir. Tu bê çi yadê? Min giş hazir kirî û ez tenê. Erê. Ez û keçika xwe. Niha zeytûnê we jî ji gundê we bi xwe yan na? Elhemdulillah ê darê me bûn. We ew çawa çêkir? Ya dê welleh me zeytûn çinîn, di sê roja ma hebkî wate dî nerm bûn. Me giş kenandin û me xistin bîdona. Ê ana em bixwê me avayî ser guherî. Di roja rokê rê rokê ne em avayî diguherin. Ji bo te'lî jê here em ji xwe te dî şêrîn bikin. Û ê mihlanî ji bo te dî zivistanî te dî sal dê we ya min xwê xist ser û min devê baş girê da mihlanî. Belê. Yani niha gorî kemiyet dihilîne sala bê yan na ew zeytûn darê we her di sala carekê lê. Na yadê xwe tê zêdeyî me bi tişt pê nayê. Di sala jî bî min tişt pê nayê. Belê. Eh. Îja darê me hey tu bêj nebêj em dixwin. Em ji niha dixwin. Ê xweş zeytûn. Eh elhemdulillah. Zivistanê di ser taştê penêr û mast û zeytûnê jî xweştir tune. Erê wala. Belê û mekdûsê xwe te çawa çêkir? Yadê mekdûsê xwe çer anî kîsekî mezin ji me re anî min giş qeşart. Bê mane ew serê wan me avêt û min sîtila xwe da ser û tedî şixulê berê lê kuçika agir û min mekdûsê xwe dexistê min av berra ser da û min agir xist bin. Heta car car min sax dikir mekdûsê min nerm bûyê min derxist ser di tebeka cemidî û berê min selkê xwe hazir kir û paçikê xwe û ja min yek yek piştî cemidî min vekir min xwê kir min selkê xwe sefand û min paçikê xwe lê da hev û min herkê blokek da ser di roja sê roja bes tê carê blokê xwe bigor her alîkî heta zihav. E ve mekdûs tê qurnê xwe hazir bike tê tedî mihemera xwe berê tê cahiz bike hilînê û icazê dagirim sîrê xwe tê biqeşêrê û xuya xwe lazim tişt bîr neke zeyta xwe tê li ber dînê û tê bîdonê xwe gişî dagir û tê zeyta xwe berra ser û tê hilîn. Bes di roja sê roja lazim bala te li zeytê bi ji bo te dî difûrê. Difûrê û cara jî jî vedixwe kêm dibe car bi car. E. Belê. Bes wele min herkê hinek sifinc jî te dî qetean danî ser devê wan ji bo te dî bê zeyt nemîn. Ev nikî nebe. E. Ya dî niha wekî din jî te behsa mireba wan jî kir. Niha ekîd ew jî çawa ez bêjim teba wan heye. Yani taybet dayik. Destpêka zivistanê pir diteebin. Ya dê gelkî helkî van tişta re. Wele e divê çê heta şûşe min çêkin. Şûşe ji bo zivistanê. Ez bêm carna zirûfê me belkî becanê kirînê bi dest me nakeve. Wek şixulê tawê bê, şixulê te dî tirşikek li ber bilxur bê, li ber te dî tişta te dîn eyal tê xwarin zarok e. Min şûşe 26 şûşe heft şûşe jî min becan ji min re anî sê felîn min giş hûr kirin. û min kir wek ayê zeletê û min îsotê xwe şîn başqe jî şişt. Min şûşê xwe xistin şûşê xwe min te dî li hevdû xist xwe xwe ji bîr bike wê xerab. Belê. E min xistin şûşê xwe û min neqiriya xwe danî û min şûşê xwe giş xistin neqiriyê û min av berra ser da û min agir berda. Belê. Wela saeta te xweş bit ew qas ked da û ji alîkî di rast e. Yanî dibe ku belkî becan nêkirîn ya jî buha Erê zirûf me re nizane belkî tune be. Mêvanekî wilo ji nifka dibit na li heqê tiştî jî çêke. Rast e. Wala dayika min jî tiştê wilo çê dikir bes ez gilkî nakevim ber diyarê. Elhemdulillah tu bê çi rihê min ez an tu bê çi ez çê dikim. Tevî heye em ketine rewşa zivistanî û ev niha xaynê we jî ax e. Seyandin jêr lazim e tiştî wilo û te bi xwe bi xwe her tiştî kiriye. Ya dê wala min gişkirî min gişkirî min çû tirêlek ax anî ez û zilamê xwe. Me anî me giş xirbal kir. Çi bigirê min saet hema min giş kiriye. Me kiriye me a giş xirbal kir û me kaya xwe hazir kir di roja min kir pişlûk zilamê min ve nahew der dewamê heta saet di sê nayê. Me heriya xwe cahiz kir wele gormê min û tiyanê min roja me seyandin. Hatin alî me seyandin û me xelas kir. Nayê min 20 nav gund tu melma seyandinê. Îca nizanim. Te xweşik çê dikir ew jî. Belê. Û di aliyê sobê de jî min bîstî te bi xwe bi xwe tenê di soba xwe de tînî Elhemdulillah ez te bêm çi kar bi elhemdulillah be şixulê mûnê xwesiya min tim guhdarî ser min bû ha ca zilamê min ew tim guhdarî ser min bû tu bêj nebêj carna me reheb kî bes elhemdulillah ez ber dersê xericî. Belê saeta wê xweş be ew jî ji bo me re dibêje ev bi ku ev bi ji bo tu zanibî tu jî zarokê xwe re bikî. Erê wala. Belê rast e. Ya te ji min behsa bexçe bik heger bexçeyê te hebin. Elhemdulillah em bexçe jî kirî. E, çi cih te heye? Bexçe te dî wextê bexçe ana tiştek tune. Wextê bexça îslamê min te dî erd filahet kir. Di def mala xezûrê min di def me li pî hev danî. Û şitil me tev danî û min ji xwe re şitilê xwe danî û min av da û rikaş û simad û min zibil ji vir dikişand min pê wer dikir. Û elhemdulillah tu bê çi becanê sor ê reş î sot miloxî me têra xwe hilanî. Elhemdulillah çi min kiriye xwe. Wela xuyanê ew ê min jî min kesên derdora te bihîstiye ji ber wê em hatin cem te. Ehla sehla. Em jiyana te jî nas bikin hem jî nas bikin bê te bi xwe bi xwe te bi destê xwe çi çê kiriye. Elhemdulillah tu bê çi. Niha wekî din di aliyê tetrîz de neqiş dirûtin te ev jî kirî yan na? Ana mekîna min hevaye dirûtin jî ez zanim bikim. Û ez zanim li hêfa jî bideribînim û doşeka û bi elifê qalib ez zanim çêkim tu bê çi ez zanim. Maşallah ji ev bi xwe giş tiştê te got. Di mala bavê xwe de tu fêr bû teelimî ya Elhemdulillah eh came me eliman şixulê tiştê werê de rab me rabê. Got bera qe hûn zanibin karê hûn zanibin baz nê zêr distê we de ye. Bera qe hûn çûn mala zilamê xwe jî bera hûn zanibin. Hûn nekin jî bera bes hûn zanibin. Belê. Eh. Niha wekî din dayika te şîretê çawa li te dikir? Elhemdulillah alî xwarinê şixulê pe şixulê nanê giran kişî. Nizanim. Mala bavê mala ehlê me te dî mala mezin bû. Eh şixulê mêvana derî vekirî bû. Elhemdulillah mala xezûrê min jî werîn. Erê. Û mêvan dûr nû tên, kar û xebatek jêr lazim e, zanebûnek jêr lazim e. Erê. Wekî din ya dê niha te got keçek te tenê ye. Te ew fêrî tiştekî dî ya hîna? Weke vantiyê dike. Baş wala saeta te xweş. Te xweştir. Wa dijwa çê. Firavîna te jî dayî ser. Wa çê dike. Belê. Wa şor çayê anî wa firavînê çê dike. Saeta wê xweş be. Te xweştir. Wekî din ya dê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bik. Heger tiştekî te xweş bî. Wala hey hey pirsê we hebû. Ku ez pir pir ew qasî zêde yanî kar û xebatê ku te kiriye ez nizanim. Lê min jî bihîst wek min ji te got. Elhemdulillah vam karê kirî şor bi hey peyvê we hebû hûn hûn bêjin ez ê cewaba we bidim. Niha li kêlek wê jî te qala gelek tişta kir. Ekîd mirişkê te jî hene. Elhemdulillah. Leno her dayikekê li gunda mirişkê wê hene. Şixulê te dê ne kemîna pir hindikilê. Hema şixulê hêka ku dib zarokên pê ji xwe şîvê dixwin pê taştê dixwin zarokin hûrik tu çi bid ber wan ê bixwin. Elhemdulillah mirişkê min xwe tê zira dibim êm didim kulekê xwe hebkî dimîne ez mirişkê xwe jî berdim êm davê min ji wan jî re û hew. Belê. Belê niha zaroktiya te li gundê Atêşan ne wilo? Li wî gundî çawa bû? Elhemdulillah xweş bû. Tu hevalên te, zarên Çûn medresê bes wela xweş bû medresa me jî xweş bû te dît gund de bû meelmê elewî dihatin ser me ortan û mala ehlê min gelkî xweş bûn te dî em jî baş bûn elhemdulillah xweş bû wela me hevaltî xweş bûm derbas kirî çi xweş bû eyamek bû. Niha ji te xwendin xwe heta kijan salî temam kir? Heta şeşa. Û ji pêv çima te temam nekir? Ya dê wê çaxê kes keç nediçûn te dî medresê beleda şixulê tişmişta foks moksê kirêtine. Wê çaxê seyarê ehlê min hebûn jî kesî bîr nedibir. Heta şeşa wiha wek anha ve em dernediketin. Belê. E. Û keça te û zarokê xwe jî te wan fêr kiriye di aliyê Keçika min elhemdulillah keçika min dixwîn ê nihayî. Belê. E. Xwedê wan biwefiqîne temenekî dirêj te rû ji wan re jî tiştek Xwedê tenê bi wan ma re min bî nas inşallah. nekir. Ez pirs bikim. Tişfê nehê bêje. Jiyana te û ya bo çawa ye? Elhemdulillah We ser xweş. hezkirinê hev kir yan Na. zariyê apê te Lale ye? yanî em ez li daweta mala apê xwe em çin sala mala apê min hebû Belê. a daweta lê te dî. Mala apê min dawet kirin em çûn dawetê. Belê. E rabû min jî neh fîstankî neh çêkiribû ez ê gişî bêjim ha. E, e, gişî bêje. Fîstankî neh çêkiribû min li xwe kir bes ez gelkî cemala min hebû. Belê. Va te dî cîran zan. Maşallah Em tu çûn xweş me ahlê zilamê xwe nas nedikir. Ew jî hatibûn dawetê. Xîlalê heft riyadê qey zilamê min dîtibû. Belê. Gotibû qîza kê gotibû te dî qîza Hesenê Hec Xetîbî ji Etêşanê. Xîlalê heft riya qastê wan hatin. Layê apê min ketibû derê riya min. Du sala sê sala li bendan bûm. Cîranê miqabilî bavê şeqayê miqabilî a bavê min bû. Min got ez nakim. Dilê min li wan xera nedibû. Tev malê bû te dît malê de bûn. Çûbûn heta mezin bû dilê min li wan xera nebû. Ê got na xwedê tiştê were em heyr na me tune yî. Xwedê e wele min got ez nakim vana hatin min xwestin. Qey nisîb çavê min hat girtin. Xîlalê heft riya qey nisîb bû elhemdulillah ez lamê min jî baş e. Erê hebkî esmerî çîk elhemdulillah ez lamê min jî baş e. Am hum ya dê ne tenê cemal e cemala hundirîn e am hum ji ter baş e. Elhemdulillah baş e. Yani ew jî kar dike û tiştê herî xweş dema ku dayik jî pêr dibe alîkar û karê malbata xwe biştî. Berê kar nedikir. Hebkî orta ma te dî min digot çima tu kar nakî sibê zarokê me mezin bivî mesûletê malê xiradî ma ne giş mesrûfa malê hezar tişt hene. Ez zarokekî me ne sax be em ê her ji kêr bê kanî. Na eveya distê te di bêrîka te de bi elhemdullah bêrîka te hebe. Ji kesî çima tê kêmî heval hebe. Ji ber vî elhemdullah ana ketî wezîfetê bi rajî wek muwezifa xwedî dibe. Delalî xwedî dibe. Delalî xwedî dibe, delalî ew dibe. Elhemdullah. Karê din jî giş ser milê te Xwedê saet 6 û nîv taştiyayî li ber serî wî. Belê. Xwedê ez hazir dikim. Eh. Paqijî derûtê. Am him tefahum di nav malbatê de hebe. Zehmetî wekî din hêç in derbas dibe. Elhemdulillah em tev. Dawî di yadê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bike. Sax bi rihê me wela teyîbê eh heta xweştir rehma Em kêfxweş bûn bi dîtina te. Ehlen sehlen ser çavar hatinê. Saet xweş be. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî vê heftiya hanê xeleka me bi dawî dibe. Ji bo we jî dibêjin hêvîdar dikin we kêliyên xweş û geş ji me re qedan dibe. Niha jî em dibêjin bi xatirê we.